Cudî dema te baş be, tevger û rêxistinên jinan ji bo Roja Jinan a Cîhanî an jî 8 Adarê tê payîn ku sibe platforma daxuyaniyên hevbeş bidin. Di wê de jî starta çalakiyên 8 Adarê û çalakiyên ku wê bêne lidarxistin were ragihandin. Em li helwestên jinan hin bangên wan ji bona daxuyaniya ku sibe were dayîn guhdar bikin. Belê Mizgîn dema te jî xweş be ji xwe sibê platforma çalakiyên hevbeş a rêxistin û tevgerên jinan ên Bakur Rojhilatê Sûriyê wê daxuyaniyekê bidine. Di wê daxuyaniya xwe de deklerasyona ji bona 8 Adarê û çalakiyên 8 Adarê wê rakîne ji xwe her sal beriya meha Adarê kevin di dawiya heyva Sibatê de. Mirov dikare bêje 26 ango 28 wan daran daxuyanî tê dayîn. Sibê ji xwe 26 ê me heye. Wê sibê daxuyanî li bajarê Hesekê bi taybet li Parka 4ê Nîsanê wê were dayîn ji bona 8 Adarê aşkerekirina çalakiyên ku li seranserî herêmê bêne lidarxistin. Ji xwe ev çalakî jî îsal di bin dirûşmeya bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ber bi Sûriyekî avakirina Sûriyekî demokratîk di bin vê dirûşmeyê de îsal wê çalakiyên 8 Adarê bêne pêşwazîkirin û bêne lidarxistin. Dîsa ji xwe wê di vê çarçoveyê de di dudiyê mehê de yanî ango dudiyê Adarê wê ji xwe meşek were lidarxistin li gorî ku wan di vexwendina xwe gotiye. Her wiha çarê Adarê jî ango wê xelk ango bi taybet jin bi cil û bergên xwe yên kurdî berê xwe bidin bendava Tişrînê, bendava şehîdan, bendava berxwedanê ku ev zêdetirî 49 roj in berxwedaneke dîrokî li wê derê tê kirine. Ji xwe di 8 Adarê de jî wê her kes li her bajarî 8 Adarê pîroz bike bi çalakiyan û bi şahiyan bi vî awayî yanî hin xalên girîng wan di daxuyaniya xwe ango vexwendina xwe de daniye lê sibe wê vê aşkerekirin ku ji yekê Adarê heyanî 8 Adarê çi civînên werin lidarxistin çi çalakiyên werin lidarxistin ji xwe hemû wê sibê di daxuyaniyê de bên aşkerekirin wê jin ku cihê xwe vê platformê de digirin ne tenê endamên Kongra Star in çi tevger û rêxistinên jinan saziyên jinan li herêmê hene ew ê beşdarî vê daxuyaniyê bin cihê xwe tê de digirin. Mirov dikare bêje Meclisa Jin a PYD ya Kongra Star e di nav de tevgerên jinan, rêxistinên jinan, nûnerên partiyan yên jin ew hemû cihê xwe di vê komîteyê de digirin ango vê platformê de digirin û bi vî awayî wê çalakiyên hevbeş li hevdûra bi hevdûra li dar bixin. Ji xwe di vê çarçoveyê de sibê wê li bajarê Qamişlo jî civîneke mezin ango mirov dikare bêje weke kombûneke mezin wê saet 12 de were lidarxistin bi taybet ji bona dayikên aştiyê ye wê li ser asta kantona Cizîrê ev civîn were lidarxistin. Ev nakeve çarçoveya çalakiyên ku sibê werin ragihandin ev cudayî wê ye lê çalakiyên ku werin ragihandin jî ji xwe di wê çarçoveyê de wê gelek xebat werin kirin, gelek çalakî werin lidarxistin. Tişta herî girîng jî me got ew e ku wê jin bi cil û bergên xwe yên kurdî berê xwe bidin bendava Tişrînê. Vê jî bêjin ji xwe weke her sal hem wê serdan werin kirin, serdana şervanên YPJ'ê werin kirin li gorî ku tê xuyakirin hem jî wê jin bi cil û bergên xwe yên kurdî bi taybet roja 8 Adarê rojên beriya wê jî di saziyên xwe de bi taybet mamoste her wiha mirov dikare bêje li kê derê jin kar dikin bi cil û bergên xwe yên kurdî kar bikine. Di vê çerçoveyê de ji xwe ez vê jî bêjim rastî îro jî em di nava sûkê de bûn Mizgîn ji xwe pişwaziyeke mezin li ser cil û bergên kurdî kirîna wê dirûtina wê heye. Ji xwe niha da jin berê xwe didin sûkan û ji bona caw bikirin û cil û bergên kurdî bidirûn ji bona wê rojê roja 8 Adarê xwe bi cil û bergên kurdî xwe bixemilînin û tevlî roja cîhanî ya jinan ya 8 Adarê bibin. Ji xwe peyama jinan ew e ku 8 Adarê ya îsal wê bi felsefeya Jin Jiyan Azadî pêşwazî bikin û ber bi Sûriyekî demokratîk ve. Peyama helwestên wan ew e ku ne tenê 8 Adarê ji bo jinan rojekê cîhanî ye. Çi rojên ku jin tê de têkoşîn dikin, çi rojên ku jin tê de li ber xwe dane ew hemû ji bo jinan rojên taybet in, rojên pîroz in, rojên cîhanî ne. Ji xwe mirov mînaka wê jî bêje bi taybet li bendava Tişrînê, bendava ku her kes berê xwe didêkê li wê derê hejmarên. Hejmarên zêde yên jin berê xwe didin wir bi taybet di konvoya destpêkê yên ku gel diçûn ber bi Bendava Tişrînê ji xwe yek ji endamên PYD Menîce Heyder ku bi xwe jî berê endameke Kongra Star bû her sal di daxuyaniya ku dihate dayîn ji bo 8 Adarê hazir dibû li wê derê şehîd bûbû. Bi vê armancê bi armanca sozdayîna xeta van şehîdan bi armanca ku 8 Adarê bi rengekî pir cuda bê pêşwazîkirin bi taybet jî dîsa bi pêşwazîkirina bi peyama Rêber Apo ku bide bi rastî her kes bi coşeke mezin jî li benda vê ye. Dibêjin ku em ê 8 Adarê peyama Rêber Apo hem jî bi nêzbûna Newrozê re em ê hemû rojên xwe bikin rojên şahî, rojên pîrozbahî û rojên serkeftinê li hemberî şerê ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tê kirine. Bi vî awayî bi vê peyamê jin sibê wê berê xwe bidin bajarê Hesekê wê daxuyaniya xwe bidin. Ji xwe daxuyanî saet yanzdan de li Parka Çarê Nîsanê ye jî hem wê bi awayekî zindî were eşkerekirin û bernameya ku ji bo 8 rojan were lidarxistin jî wê hemû tê de were eşkerekirin. Belê Cudî gelek spas ji bo parvekirina van agahiyan.